Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin li ser babetekî ku giftûgo çi bi rojê ve girêdayî bîtin yan jî girêdayî bî zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Lê ev rûke cudahiyek tê de heye, kes li vêrê nîne. Tenê hîn bînerên berêz dê giftûgoyê kin. Giftûgo dê li ser çi bîtin? Dê li ser wê çendê bîtin ka qeyran bo çî durist dibin, bo çî berdewam em di qeyran dîv qeyranê de em ê tê diperîn. Taybet xelkê bajêrê Dihûkê, xelkê parêzgeha Dihûkê bo çî berdewam bîte Mizahiyê wê çendê ku heker qeyranek çêbû êkser em lê zerarmend bîn. Boçî çi plan nînin bo wê yekê heker hat û qeyran durust bû em bêjîn çend rojeka xoragirî hebîtin paşî heta ku çareyek hebîtin li bajêrê me çareserî bû bête dîtin. Nimûne, li vê dîmayê û qeyrana panzînê ku me hemiya dît ev e çend rojeke Li bajêrê Duhokê nebûna panzînê gelek tête berçavkirin û gelek xelk evrûke li wê çendê dinalîtin. Heger tu bêy sehkeyê, gelek cara dê hête gotin dê bêjin manê hilbijartin li Tirkiya çêbûn lewma qeyran durist bû. Yan dê bêjin girêbest li gel hindek kompaniya hebûn berîn û ke ew girêbeste hatine rawestandin berek û hindek girêbestê dî li gel hindek kompaniya çêkin lewma evê çend wextek bêt. Yan jî dê bêjin Panzîna pîs bûya berî nûke, vê gavê dê hindek panzîna nîhir lewma heta ev e tête gorîn bûya dî dê wext çin. Ev e bo çi? Yanî gelek heta vê gavê kesekê fermî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê yan layenê peywendîdar nehatiye ku êk bo çûn bîtin, êk tişt bîtin û hemî jêr wî peyvê bin, hemî ji me em xelk hemî bizanîtin ku sebeb ev e ye lewma panzî nîne. Yanî gelek Boçûnên cuda cuda hene. Kî berpirs e ji va qeyrana taybet eva vê dîmayê durist bûy? Erê xelkê bajêrî bi xwe jî bîte eger ku qeyran durist bibît, nimûne em bêjîn hêşta du panzînxane nehatîne girtin, ya sêyê giran kir yan ya sêyê bû îzdîham li ber xelkê wekî me hemiya ku çîtin sirayê digirîtin yan ewê ku 10 litir jî neçine ser turumbêla wî biçît sirayê bigirîtin tirsa wê çendê biketin ku nemînît. Erê vêrê jî da xelkîya heq e bo 10 litra biçîtin çend saeteka sirayê bigirîtin. Ev e hemî dihêne gengeşekirin çawa? Hemî bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hînên bîner û berêzên me dê peywendiyê mekin dê gengeşe li ser hête wergirtin dê boçûn ser hêne wergirtin em dê gengeşeyekê li ser keyne bi rêya têlefona bi rêya pişikdariya heweyên bîner digel me. Wekî me gotî ev e dê bi şêweyekê zîndî bîtin her bînerek û berêzekê vêtin peywendiyê me biketin şêtin her vê gavê bi rêya wan jimara ewên ser şaşê diyar Sebaret qeyranên ku dikevne rêga xelkî de, taybet qeyrana vê dîmayê ya ku vê gavê em tê de dijîn, qeyrana panzînê. Lê em dê çîne vê raportê ku biraderên me raportek berhev kiriye, em dê vê raportê bînîn. Paşê em dê vegerîne ve stûdyoyê wergirtina peywendiyên hewe sebaret vî babetî û boçûnên heweyên berêz. Mînnet gel me, em id gel weyne. Ev e bû demê sê rojan e qeyrana penzînê li parêzgeha Duhûkê berdewam e û sereray belavkirina penzînê rojan e tinê bû çend demjimêreka û sira û qerebalix li piraniya penzînxaneyan peyda bûye û şofêr gazinda ji layenên peywendîdar û hikûmetê dikin û dibêjin pêtiviye hikûmet hizir li delîveyên berteng biket û nehêlîtin qeyran bi vî rengî dubare bibineve û panzîna yedek li parêzgeha Duhûkê hebît bo van delîveyan. Vezde teqrîben saet şeşê were elvêre. Min a dana wêr û ez ê çûme ser şûlê xwe. Careka dî ez hatime ve û tu dibînî çend sira ye. Yanî vê te vê hikmetê her tiştek hebîtin wek îhtiyat. Ne hewcê çi ez maye. Xwedê me xeznek hebît bo rojê evroke yanî me boçî nî ne niza yanî hemî gava qeyrana me dokê hey. Dokêş hemî muhafaza jî pitir qeyrana panzîne heye hemî gava jî. Nizam ev mesele dirêj bû bi Xwedê em nizanin çi bikin. Ya li be me jî berze bû ya ji min ve li be wa jî berze bû. Bi Xwedê. Bes tenê daxwaziya me ji hikmetê wet ku em bînin tenê li parêzgeha Duhokê ev. Qeyrana panzînê hey. Helekî benî bi zîdirî nax bo me çareken. Herî ev e daxwaziya me û em daxwaza serkeftinê bo hemî kesekî dikin. Trombêla min sira panzînê dabû. Ji ber îzdîhama panzînê û sirayê trombêlek hat piştê ve xwe li trombêla min da. Ser halê bê panzînê re trombêl jî hate dehmandin. Ji layê xwe ve yek ji karmendên penzînxaneyekê da xuyakirin ku rêjeka kêm ya penzînê li ser wan dihête belavkirin û bargiraniyeka mezin li ser milê wan e. Manê xezm nîne, me nîne xezm. Hema rojane ye, rojane hesê me 18 hezar e yan jî 34 hezar e. Ew ji 18 hezar bi rojekê safî dibît. Çend bargiranî bi we peyda dibît? Xwedê bargiranî peyda dibît gelek. Barekî pitir yane zêde heddê me bargiranî di peyda bît. Rêveberê belavkirina sotemeniya ragihand ku evro ta sibehî dê panzîn gehîte Duhokê û pêtiviya hikûmet hizir li danana palawgeheka mezin biket li parêzgeha Duhokê da ku ev qeyrane peyda nebin. Sebaret pirsa we derbarê panzînê, panzîn daîmen em bêjîn ku Wezareta Saman û Siruştî girê beste digel kompanya girê det û ew bi me berhev dikin wek parêzgeha Duhokê stoyê we daye. Belko we jî bi xweşhalî ve evel şembî li şeşê şeş girê best gel kompanya girê dayîne ku li nava demekê nêzîk evro heta sibahî spêdê rêjeyeka panzînê digirte parêzgeha Duhokê bi rêka kompanya Black Valley wek Wezaretê evro gotiye me ev qeyrane katiye demkiye namînit înşallah. Boçî wa yedek nîne? Xelek pisyar dikin. Belku yedek em nabêjin ku yedek me nîne. Yedek me heye bes eger yedek jî wî goj me nîne ku ew ê xelk pirsiyar diket. Em dê hîne pirsiyar pirsa xwe ve em daymen dakokiyê li wê çendê dikeyin bêjin heger palawtgeh li Duhokê neyê te danan ya sotemeniya çi yedekê te hebit Bi maweyekê kêm de dê xilas be. Çiku li ber ku tu zanî vê gavê 750,000 aware pitir teqrîben yê xêzanê aware te yê li parêzgeha Duhokê heyîn. Yedekê me çi dibe ta ma di maweyê hefteyekê zêdetir ne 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 timam bit yanî bo her çend bo her demekî. Dihête zanîn ku Herêma Kurdistanê bi kaniya naftê dihête nasîn û sereray berhemînana bi hezaran ji bermîlên naftê rojane û li cihê ku bîte xêr û bêr bo vî welatî bûye egerê Qeyrana li dîv qeyranê. Beyar Amêdî, Duhok. Belê, vegerê wê neve. Min vê dibû bînera rûn kem ku ev raporta hewe dîtî, ev e duhî hevkarê me Kak Beyar Amêdî rabû ev dirustkirina vê raportê û me peywendî bi rêveberê sotemeniyê kir ku bêtin li vêrê amade bîtin bo yekê xelkek êkser peywendiyê digel wî bikin û pitir twî bigehin û belkû wî hindek rûnkirnîn dî hebin ji me baştir lê gotî min hindek kar hene û û gotî ez neşêm bêm amade bim ku di bernamê heweyê êvara badînan de ev e jî her min peywendî min bi xwe peywendî pê kiribû. Heman dem de min peywendî bi çend endam endam parlemana kir ku evên ku girêdayî bi lijnên sotemeniyan em bijîn samanên siruştî lê peywendî nerakir û her çende min name jî bo firê kir Ebed bersiv nebû. Lê li vêrê pirsyar gelek xwe dixuliqînin heqîqete di vê raportê de. Meselen mamosta dibêjîtin li Dihokê palawtgeh nîne. Boçî heta vê gavê li Dihokê hizir palawgehê de nehatiye kirin? Yan boçî dema em dikevîne qeyranê şinîdê hizir em bijîn bedîlekê de hête kirin? Baş e heta vê gavê nahête dîtin yan nahête zanîn ku heker hato Xwedê nekir careka dî tiştekî dî wisa çêbû di rojekê de Bajarekê wekî Dihokê xwe li ber negirî dê çi bûhête çêkirin? Başe boçî berî nûke palawtgeh bo Dihokê nebûn? Xelkê Dihokê ji kîj bajêrên dî kêmtir e ku heta vê gavê palawgeh nebî teke tu sehke bajêrên dî belkî palawgehê teyn û bi wana kar pê tête kirin û nakevine di qeyrana wekî vê gavê de îlla heker bêt û ew bo me firêkin şinî li def wana kêm bin. Baj xelkê bajêrê Dihokê li kê dî kêmtir e wekî me gotî ku ev tişte Bo nehête kirin, bo çî bo nahête kirin? Erê ev gaza hey, ev samanê suruştî, ev gaza ku ev vê gavê li Kurdistanê hey, nahête dîtin ku gelek ji vê gazê, eger em nebêjin zorbeya wê jî, lê gelek ji vê gazê ew e ya li parêzgeha Dihokê hey baş e. Bo çî? Bo çî xelkê bajêrê Dihokê li vî samanê suruştî, vê petrolê, vê gazê, bo çî ew destpêkê nabîte kesê Mustefîd paşî hindekên dî çinku ev e heqek e, belku heqekî tebîî û normal jî heye. Me peywendiyên heyîn, em dê berev peywendiya veçîn. Ez bawerê me kak Karwan e digel me. Kak Karwan êvar baş. Belê. Êvar baş. Se serê min ka karwan. Êvar baş. Baştir se serê min kerem ke. Belê. Ez amaje bi axiftina te bikim. Belê. Belê. Ez amaje bi axiftina te bikim ku em zanin ke Herêma Kurd ev qeyranê berdewam. Belê. Ke li Kurdistanê de hey. Belê. Erê em Em bizanîn yanî ke em egera bizanîn ka ev e çi eger mesela bo çi qeyranê berdewam nav me de hene ya êkil ke li Bexda layenên kurdî ne yek in ne digel êk in ne dest yek dane û herwesa layenên kurdî Kurdistanê jî de meselan her êkî destek digel welatekî heye hevalê welatekî ye her êkî Meselan berjewendiyê tu welatekî dîk did. Yanî eke em meselan em dîrokê fikirîn, her dîrokê gelek karesat û nexweşî di serê me de hatîne. Em zanîn yanî heke dîrokê de dujminê te dostê te nebin, erê evroke dê çawa dujminê te bine dostê te? Heke ew heke dujminê te bine dostê te ew ji ber meseleka iqtisadî ye yan dê bo berjewendiyeka xwe bi kar înetin. Evroke Zora giring e layenên kurdî hemî destan bikene tev de û ev nasahe berekete bo me û hemî Kak Karwan heke tu mecalî piçek de birakê xwe jî. Nafê bifroşin û. Belê. Kak Karwan heke tu mîniyet gel min te hoş min heye? Belê min hatiye. Ez gel te me her layenekê kurdî belku ev layenên siyasî her êkê em bêjin yê digel layenekê hey û destê digel hey înkara vê çendê nayê kirin. Bes destpêk û dîmahîka baş e kî baca vê çendê det? Erê kîş kabraya ev rû ke evê ku em dibêjin ku deste digel filan erdî hey erê ew hat sira panzînê bigirîtin? Erê her ne xelkê bajêrê min e ku ev rû ke kevte di qeyranê de Kerte tu wê çendê de bêtin litra panzînê bikirî 950 dînara yan em bêjîn wekû bazirganiyekî vî xelkî hate kirin. Baş e heta kengî merema me pê ew e ku dê xelkê bajêrî, xelkê Kurdistanê bi vî şêweyî serederî gelê te kirin. Ma xelkî çi dijminkarî gel layenê siyasî heye heta bi vî şêweyî serederî gel bête kirin? Dest xweş barêz. Belê, wextê dema bo mesela dengdanê bitin her kandîdekî ji her layenekî ve bitin xwe muraşeh ketin bêştir xelkî dibiwa hoke me hoke me her xelkek mesela dengê xwe didetin û xelkek baca xeletiyê wa jî didetin eve her xelkê ne ye yanî ez kevket van nexweşiya van tengaviya da erê ew la ew layen kî ye ma her xelkek nîne wî layenî bi ser têxit ma her xelkek nîne wî layenî pêş têxitin Wextê dengê xwe dide tê jî ev navkokiyê di navbera layenî de her layenekî di Kurdistanê de ev rike wezareta navxwe ez dibêjim ya petrolî di destê kê de ye. Erê bo çî ew kes e mesen dê petrolê firêke te benderê cîhanî ew navxe dê te firojin ke xelk layenê dî yê beramber ew ji nav hikûmetê de pişikdar e wekî wezareta darayî nizanin ka ew pare kî ve çi yan ev e yekem. Duwem, Erê, ma ev xelkê he, ev fermanberê he, karê hikûmetê bi rê ve betin ev e sê eyve, çar eyve, moçê xwe rojane newergirtîne û ev gencê te hinde meselan zanko yan peymangeh xilas kirîn, bo çi tu sîstem nîne ku van genca damezrînin, damezrînindin û herwasa jî ev xelkê he nezatin ka ev pare kî ve çi Ka karwan. Bêtin Belê. Ka Karwan. Li welatê pêşkeftî belkû te jî guh lê bît û te dît bîtin. Yanî heker welat kevî te em bêjîn haletekê cengê de ku ê vê gavê em tê de gelek tiştên em bêjîn barsivikî dikevne danne ser hawlatiyê xwe. Nimûne bi xwe yê cengê de bi xwe yê yanî wez'ekê derûnî yê gelekê nalebar de Enî şinî sereray hindê bîte qeyrana em bêjîn panzînê rexekê ra av nebît rexekê ra karem nebît rexekê ra Mûçe nebît yanî sereray vê hemiyê xelkî mistahil e ku ev e bête serê wa. Belê. Belê ev ez dibêjime te ez wekê kes û gencek wek ez gencek em dê pê axivîn bes çi destê me de nîne. Evro ke evê layenê no ke deselatê bi rê ve diben ya 90 100% destê wan a da yanî ew e ew ay meselan Egerî van qeyranê nûket Herêma Kurdistanê de peyda bikin. Belê. Vêca heke û hemî layen destê xwe bikene êk da û hemî layen çawa nefsa xwe firêkeyne derve. Û ka were em van vê parê vê nafê çi lê ken? Yê her her tiştekê he. Parê her tiştekê he bidin. Belê. Lê ca û ka were em dê çawa evroke qîta'il xas em dê pêş êxîn. Bo nimûne ez behsê qîta'il xas kem yan meselan kertê taybet. Belê. Evroke ez dê ez behsê xwe kem heke ez çime ser kertê taybet şol kem min bawerî bi xwe nîne ez dê meselan sibayê jinê bînim Sibayê midîrê vê kesê taybet bêjte min biderkeve. Erê heke hikûmet min nazanitin ka ez ser kîj kertê taybet şolê dikem, çi taybet şolê dikem, erê ew şahide bo çi ye? Ez çime derveyê herêmê jî heke wê bawernamê daxwaza tayînekî li cihekî dî dikem çi neçitim bo çi ye? Vêca ez hîvîdar im ji hemî layenê kurdî destan bikene tevda û û sîstemekê ciwan hebitin û hikûmet hikûmeteka dirist ya binke firawan Zor cane. çaksazî bête pêk înan. Belê zor zor spas bo te kak Karwan heqîqet peyvê te peyvên cihê xwe de bûn. Hîviya me jî ji Xwedayê mezin ew e ku hîviya me ji va layenên siyasî jî ew e ku bi zîtirîn wext madem bo çûn bo wê çendî çinku Heker em id êk bîn nava mala kurdî de, nava herêma Kurdistanê de, belku em tûşî qeyranên vî şêweyî nebîn yan em tu xelkê me bar sivikiyek ser milê wî peyda bît, xelkê me ev dilgiraniya ku vê gavê çêbûy ser milê di me nemîtin, boçûna me jî digel te ye, boçûna me digel hindê ye. Kurdistaneka avedan bît, Kurdistaneka bi rehm bît, Kurdistaneka wisa nebîtin eve filan layene dê vî sere dê digelê te kirin eve filan layene. Destpêk û dîmahîka ez û tu û em hemî. Kurdîn, heker me duşminek hebîtin, bawer nakem serederîya wê çendê digel me biketin ku eve layenê wî eve, layenê yê dî eve. Ez bawerê me serederî wî şêweyî digel me tête kirin ku eve tenha navê wî Kurd e. Belê bînenê hêja û xoştivî, her sebaret babetî ku me babet bo hewa aşkira kirî qeyranên vê dîmayê çêbûn yan qeyranên ku berdewam, taybet qeyrana panzînê, Em ê peywendiyên hewe wergirîn ser van jimara ew ên ser şaşa me diyar, hîn şên peywendiyê me bikin rêka va jimara. Êvar êvar baş. Êvar êvar nema digel me hêvîdar im dubare bişê tu û birader peywendiyê digel me bikin. Gelek cara jî dê hête gotin min vêt ez piter ronkirinê bi dem dê bê taybet e belê bû du bihaya. Me li berî nûke heqîqet serokê Çi bû? Serokê Lijna Sotemeniyê li Civata Parêzgeha Dihokê Melvêrê amade kiribû. Cenabê wî behsê wê çendî kir ku heker hat û panzînxaneyek bi du bihay firoşîtin, bihayek hikûmetê ku 700 e, naçê bît wî zêdetir. Belê ev rû ke me dît ku li bajêrê Dihokê li gelek panzîxane jî hebûn ku bi 950 firot. Belku gelek em heta nêzîk jî me hemiyan sira girt. Ez bi xwe yekê şiwa bûm ku min sira girtî li dîr 700 me dît wextê em nêzîk bûyn. Jê ve kir kire 950 lê mecbûrî tu dê wergirî û dê bêjînê memnûn jî çinkû nîne madem eve heye gele baş e. Peywendiyek me heye kî diget êvar êvar baş. Êvar zor baş Serçavên min zor zor spas bo te. Dest xweşitan lê dekem spas bo tewereketan tewerekî pir li li Zor spas heker dengê kak êvarî pitir bigehîtin. بەڕاست یانی ئەگەر بێیتە سەر بابەتی قەیران، قەیرانەکان هەموو کات بەردەوامن، چ لە قەیرانی دارایی، چ لە قەیرانی سوتەمەنی، چ لە قەیرانی بەشەکانی خۆراک، لە هەموو بابەتەکان لێرە لەم کوردستانەدا هەموو کات قەیران بەردەوامە. بەڵام ئەوەی ئەوەی جێگای داخە یانی تاکو ئێستا هیچ بەرپرسێکی باڵا لێ لە لێدوانەکاندا یانی ئەمڕۆ من لە کەناڵێکی ڕاگەیاندن بیستم بەرپرسی وێستگەکان دەڵێن سوتەمەنی لەو پەڕی زۆریە، بەرپرسێکی باڵا لە ناو حکومەت دەڵێت سوتەمەنی گەیشتوە لە باشماخ کێشەی بۆ دروست یانی من سەیرم لێ دێت سوتەمەنیەک بۆ حکومەت لە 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 سنوورێ لە لە یەکێ لە بەرەکانی سنوور کێشە بۆ شتی حکومەت دروست بێ ئایا هاوڵاتی بەیانی بۆ ڕۆژێ چۆن بتوانێ شتێک لە وڵاتێک بۆ وڵاتێکی تر هاوردە بکە یانی من نازانم بۆچی ئەگەر بازرگانێک بێ کەلوپەلێک لە وڵاتێکی تر هاوردە بکە بۆ کوردستان بە هەموو شێوەیەک ڕێگەی پێ بدرێ بەڵام ئەوەتە لە دوێنێوە ئەو بەنزینەی لە وڵاتی ئێران دەگا بۆ هەرێمی کوردستان لە سنووری باشماخ ڕێگیری لێ کراوە یانی دەبێ ئەندام پەرلەمانەکان بچن سەردانی وەزیری دارایی بکەن نازانم یانی ئەگەر سوتەمەنی بێتە کوردستان ئایا تەنها لە بەرژەوەندی پارتی و یەکێتی یان لە بەرژەوەندی حزبیە بۆچی وەزیری دارایی ڕێگە لە هاتنی سوتەمەنی دەگری لە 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 باشماخ یانی من ئەمە ئەمە پرسیارێکە بەڕاستی من و هەزاران کەس کە ئاراستەی وەزیری دارایی دەکەن بۆچی ڕێگا دەگیرێ لە هاتنی سوتەمەنی لە سنوورەکان یانی من هیوادارم بەڕاستی یانی هەندێک کار لە وەزارەتی دارایی کراوە بەڕاستی قابیلی قبوڵ نییە هیوادارین وەزارەتی دارایی بتوانێت. Kak Êvar, Kak Êvar, heke tu piçek dengê xwe bilind kî, pirsiyareka ji cenabê te ye. Ev ev boçûna te gotiye ku Wezîrê Darayî rêgirî li hatina em bêjîn panzînê kiriye li Paşmax, sinorê Paşmax ku daxilê Herêma Kurdistanê bîtin. Te ev em bêjîn xebera te li kîrê wergirtiye, tu çend lê piştrast î? Em li serçavekî ragihandinê seyrek ئێستا لە کەناڵی کەناڵ ببورە یەک لە کەناڵەکانی سەر بە بە پارتەکەی وەزیری دارایی من گوێبیستی ئەو قسە بووم کە دەڵێ وەز لە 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 باشماغ ڕێگری لە هاتنی ئەو سوتەمانیە کراوە وەزیری دارایی داوای کردووە داوای کردووە لێژنەیەک پێ بهێندرێ ئەو دە سوتەمانیەکە داخل بکرێ ئایا بۆچی لێژنە پێک ناهێندرێ بۆ بۆ بەڕاستی بۆ ئەوەی کە کەلوپەلێکی نایاسایی چەندی کەلوپەلی ماوە بەسەرچوو لە سنوورەکانەوە داخل دەکرێت، بۆ وەزیری دارایی ڕێگر لەم کارە ناکات، بۆ وەزیری دارایی ڕێگر لە شتێک دەکات کە قەیرانێک قەیرانێک چارەسەر دەکاتن، قەیرانێک چارە ئەوە ڕاست پشتڕاست دەکاتەوە کە حکومەت لە خەمی مللەتدایە یاخود هەر بەشێکی تر لەم بەشانە. بەڕاستی من من ئەمە ئەمە بە شتێکی سەیر دەزانم، یانی ئەمە مانایەک دەگەینێ بەڕاستی، یانی هەر تەنها لەبەر ئەوەی بڵێن وەزیری دارایی خۆی سەردانی سنووری کرد و لە کارەکانی کۆریەوە و کاک ئێڤار. سوتەمەنی بێتە ناو هەرێمی کوردستان. کاک ئێڤار گەلەک جارا دبێژن خەلک بخو خەلک یت وەکی من و تە دبنە ئەگەر کو قەیران دروستت بیتن ئەرێ تو دبینی کو ئەمین هاوڵاتیە کو قەیرانێ دروستت کە چنگو دێچی سرایێ گریت بەر خو چتەکی مازن. خۆی خۆی لێرە لە کوردستان لێرە لە کوردستان دروستبوونی قەیرانەکان زیاتر هاوڵاتیە نەک نەک حکومەت یانی من ئێستا ئەگەر هاتم بۆ نمونە دەڵێم ببورە بۆ ئەوەی کە باس دەکەم بۆ نمونە هەواڵێک بە ناوی کەناڵی بیابان سات بڵاو دەکەمەوە خەڵکەکە ناپرسی ئایا ئەم هەواڵە ڕاستە دروستە ڕاستەخۆ خەڵکە لە دوای قسەکەی من بڵاوی دەکاتەوە یانی بەڕاستی زانستی کۆمەڵایەتیمان کەمە یانی بیر و هزری کۆمەڵایەتی لە ناو کۆمەڵگای ئێمە یانی هەڵ کەس کە قسەیەکی کرد ڕاستەخۆ خەڵک گوێ بیست قسەکەی دەبن ڕاستەخۆ قسەکە ناپرسین کاکە ئێستا ئێمە لە ساڵی 2015 لە خۆیان بەزەبێ هێندە کەناڵی ئاسمانیمان هەیە هێندە کەناڵی بەتوانامان هەیە کە ینی بگرە هەندە شت هەیە ینی من ئێستاکە لە قوشتەپە بۆ بادینان سات ینی ماشەڵڵا ئێرە و دەتوانم بڵێم بینی عێراق و ئێران پێش بینمان هەیە من لەگەڵ بەڕێز قسە دەکەم ئەمە شتێک لە پێشکەوتنەکانی هەرێمی کوردستان هیوادارم خەڵکی هەرێمی کوردستان بە قسە ئەوەندە باوەڕ نەکاتن من ئەمڕۆ بەیانی سەردانی هەندێک وێستگەم کرد خۆم وەکو کاری ڕۆژنامەنووسی ڕۆژنامەنووسم لە سنوورە سەردانی هەندێک وێستگەم کرد بەیانی وێستگەی قەرەباڵغ بەڵام ئێستا لە خوا بەزیاد وێستگەم هەر سەعرێک کاک ئێڤار خۆی گەڕاوەتەوە بەخوا بەزیاد سوتەمەنی لە ڕێگەی هەولێر زۆر باشە و کاک ئێڤار زۆر زۆر سوپاس بو جەنابێ تە کوتە پەیوەندیت گەل مە کرێت قۆش تەپە وەکی کاک ئێڤارت بهێتن یعنی ڕێگری هاتنا پانزینێ کریە ئەل سنوورێ پاشماخ بۆ باوەرێ مە لێ بیتن ئەم ژین هەرێکی چنکو مبررێ خوێ یعنی هەکەر وەزیر ڤێگەێ بێشتن من ڕێگریە دێلێکەم سەرڤی بنەمای بێتن بیتن ویژی مبررێت خۆ بن بژین لژنە حتا نەسعکەتێ کا ئەف پانزینە درستە چونکو مەبەرین و کەژی حەقە دی ناس پشتاوی گرم نەخێر بەس ئەس خوشیت گەل هەندێ مەکو هەر تشتێ داخلی سنووری هەرێما کوردستانی بیتن بلاو تشتێ ڕێک و پێک و نیظامی بیتن چونکو بۆچی مەبەرین و کەدیت ئەو کێشا یان ئەم بژین ئەو ئاریشا بۆ تڕمبێلا چێ بووی و سوتنا فیت پاما بەرهەندی بوو کو گوتی پانزینەکە پیس داخلی سنوورین هەرێما کوردستانی بوو ئەس گەل هەندێ مەکو پشکنین بۆ بێتەکردن بەس ئەس گەل هەندێ نینم نە ئەسس بوار ناکەم کەسی کو ڕێگری لێ بێتەکردن ئێکجار نەیەتە ناڤا سنوورین هەرێما کوردستانی کاکوڤان ئێڤار باش. ئێڤار باش تۆ چۆنی کاکو؟ سەر سەرێ من زۆر زۆر سوپاس هەکە دەنگی کاکوڤانی بچەک بلند کەن هەڤاڵان کەرم کە کاکوڤان. ئێڤار باش. سەر سەرێ من. کاکو سەبارەت ئەڤان قەیرانا. بەلێ. دیتنا من حکمەت ڕێڤەبرن یا هوسا نینە. بەلێ. هەکە حکمەت ڕێڤەبرن یا هوسا بیتن هەر ئێکیش مەل ماڵا خو دشێتن دەولەتەکێ پرێڤە بەتن. هەکە 23 ساڵا حکمەتەک نەشیا بیتن 24 دەمژمێرێن کارەبێ بۆ خەلکی خو چێکەت. هەکە حکمەت 23 ساڵا دە نەشیا بیتن جادا درست بکەتن. هەکە 23 ساڵان دا نەشیا بیتن چ چ خزمەتێن پێتڤی بۆ خەلکی خو بکەتن. ئەز بێژم ئەو حکمەتە پێتڤی ناکەتن بەردەوامی بدەتە کاری خو. یا باش ئەوە حکمەت ئستیقاڵە خو بدەت و هەکە دبێژمە هەکە حکمەت ڕێڤە برن هوسا بتن بار بکە ئەشێم ڤێرێ ڤێ تەلەفۆنێ. Xwînê birêve bibe. Belê. Kak Kovan, baş e xelk çi biket? Xelk çi biket dema em bêjîn tiştê hosa hebîtin, rîdanê hosa hebîtin, haletên vî şêwey hebin ku di mabeyna şevek û rojekê de hilbijartinin Tirkî yan panzînê dê girêbestê gelekî dikin yan me cihê hind kogeh nebû ku em panzînên dê bikin yê de heftiyekê xwe bigirît baş e xelk çi biketin vêrê? Kak tu zanî bi serahet yanî heta nû ke xelkê Duhokê ez ê Ez ê tiştekî bêjim bila kes xelet min neke. Xelkê Duhokê bi sopasiyeyekê welê tê tim dibêjî hîç hîç tiştek çênebûye û çênabîtin. Xelkê Duhokê bila bizanitin kakê min em sopasiya xwe bêdeng nekin. Sopasî tijî cînîkan e bû çi ne sopasî sare sopasî birêve naçe. Îca sopasiyê nayête dan. Ca de sopasiyê nayête çêkirin. Ev sopasiyê bo xelkê Duhokê tên ji xwe ne. Me sopasî nevêt, me xizmet vêt. Ereb yê ser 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 milê Duhokê. Xelkê Kurdê Kurdê Rojava yê li ser milê Duhokê û hemî tişt û Duhok jî ji xir bajêra pîçtir e û nexweştir e û wêrantir e. Yanî em nizanim xelkê Duhokê yê nivistiye, ez nizanim yanî yê razî ye. Bila bersiv bi xelkê Duhokê bide. Belê. Kak Kovan, belkî berî nûke tu jî bînerê me bî û gelek xelkî jî dîtbîtin, em bêjîn hate diyarkirin ku her panzînxaneyeka bi seroy kujmê hikûmetê bû diyar kirî firoşîtin dê ew panzînxane hête girtin. Tu çi dibînî li vêrê dema ev rû ke li başêrê Duhokê panzînxane hebin bi 950 û 900 Panzînê firoşin. Tu dibînî ev e çi ye? Ev e bazirganî ye, ev e desttêwerdan e, ev e bo çi zivirît ev e? Gotî min ev e nebûna hikmetê ye. Ev e bazirganiya bi xelkê Dihokê. Ev e ne ne nezanîna birêvebirina hikmî ye. Yanî ez bar nakem ez bar nakem xudanê panzîxaneyekê bişêtin ji dev xwe çi çi bazara bidan te ser panzî an ku çi bahaya bidan te ser panzînê bêyî agehdariya hikmetê. Heker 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 bidan te ser jî hikmet pê pê berpirs e heku wek gotina erebê biştin în kunte te'lemu fetîlke musîbetun we în kunte la te'lemu felmusîbetu e'zemu heker heker hikmeta me halê xelkê me nezanitin arîşe ye û heker bizanitin û ya bêdeng bît arîşe mezintir e. Bes e bila bes bît. Hikmet jî bila çavê xwe bide te xelkê Duhokê û xelkê Kurdistanê. Supasiya me supasiyê di hikmetê nevê. Em tênî supasiya ku me supasî nevê. Ku hikmetê çend supasî bivên em dê pirêlê supasiya deynin. Zor zor supas bi te kak Kovan. Supasiya me qebîl bike ku te peywendî digel me kirî. Em dê kak Hermanî wergirîn ji mêje ser hêlê bibûre. Kak Herman lêborîn ji te dixwazîn tu nemaye digel me ber em bêjîn her egerekî bîtin. Kak Kovanî bo çûnên wisa bûn ku hikûmet vêtin çavê wê li xelkî bîtin, vêtin hindek rêkên dî em bêjîn nexşe û plan hebin bo birêvebirina vî xelkî xelk wisa nekevîte di azar û em bêjîn nexweşiya de çinku ev xelke her ew e yê ku hikûmetê danîtin û her ew e yê xwe li ber tengiya girtî taybet ev rûke heqîqet barê dihûkê gelekê giran e yanî bila mirov yê rastgû bîtin û rastbîn jî bîtin barê dihûkê heqet gelekê giran e heke berî salek û nîva em bêjîn Milyon litir pêdivî bana bo rojekê belku ev rûkeyê bûyne milyon û nîv û wêvetir. Heqet eve jî hey lê her çawa bîtin nabîtin xelk jî ev vî şêwey bête em bêjîn îstîxlalkirin û vî şêwey bête bê destkirin ku vî şêwey em bêjîn tişt kelûpel nemînte berdestî. Kî digel me bû? Kak Serdar êvar baş. Alo. Ser serê min. Baş biram. Serçavên min zor zor supas. Kerem ke kak Serdar. Wallahi me ser panzînê bû. Belê kerem ke. Xwedê wekîlê ma nizam lo çi bêjî boye panzînê. Belê. Kak Serdar tu yê li Qesrokê? Dibêjin wî rexî hind em bêjîn qeyran nîne yanî heke tu biçe panzîxanê vedêzî wergirî û her bi 700 û bihayê hikûmetê danayî û tiştê wisa heye. Walla baba qesrikê û bê qusîr e. Belê, heye panzîn. Erê walla ay bes dî esa tim çûme Duhok min şêxan kirê yanî panzînxaneka yanî hindî dibê jî panzîna ya pîs bû. Belê. Qesrokê heye li Duhokê nîne û şêxan ya hey. Baş e eva pîs û berîn û ke hat bû gotin ku ya pîs e hey. Yanî vê çi bête kirin heta ku eve nemînîtin kak Serdar. Yanî. Çi gel xelkî bête kirin, çi sere derî, ew kesê ya pîs înay vê, çi beramber wî bête kirin ku heta wisa pîs nebît. Ya hey dê bişete ava jê de, hey dê bişete resasê jê de, hey dê bişete nizanim çi gelek navê tên heqet evrûkê jê de vê çi sere derî gel va bête kirin. Xwedê heqê wan an xerame wan ezil kin. Belê. Zor zor spas bo te kak Serdar memnûnê te me. Kak Rêber êvar baş. Kak Rêber e nizam ev rû kebû çî peywendî yê tên û yê qet ed bin. Kak Serdar behsê wê çend ket heqê bît ev bêne ezil kirin heqet yanî vê ya bîtin bo xelkekî bite diyar kirin ku evê serpêçî serpêçiyê diketin her kî bîtin sizayê xwe hebîtin li gorey yasayê yanî ew yasayên hatine danan sizayê xwe hebîtin û ew sizaye jî Ya baştir ew e ez barê me gelek cara jî hawlatiya gotiye û peywendî bi me kiriye ku ew ê tête sizadan taybet ew kesê ku ziyana mezin digehîne hawlatiya û civakî bi giştî ew li dezgahên mîdyayî dezgahên ragihandinê bêne diyarkirin bo xelkî ku xelkek bizanîtin filan ku rê filanî rabûye encamdana bêjîn vê kêşe yan ev kêşe bo xelkî durist kiriye. Kak Rêber dubare êvar baş kerem ke. Alo. Êvar baş kak Rêber. Êvar baş pir xweş te rastî badînan sat gelek gelek ya xem xwere gelek gelek. Memnûnê te yîne kak Rêber. Bira mesela te hey dibêjin ez çiya tu çiya golik ma vêgiya bes mesela Hewlêr û Bexda wisa ye. Belê. Hewlêr çiya Bexda çiya şehr ma vê hewşa giya. Belê. Naçê wî mirov axivina bo xelkî bijîtin lê belku herêk ji daxa xwe axiftin em bêjîn bête gotin çinku heqet ev rûke xelkekî azar û ew hene. Belê kak Rêber. Êda kak zanî çi ye eger qeyrana tanzîmê tune bî dest çareser bî eger qeyrana mûçe bî dê çareser bî bes dira Xwedê li herêmê gelek qeyran in. Heta ku pêşmergeyek li dîfaê li Xaneqîn paşingarê dîfaê li wê axê dikem hêk bi histe tune erdî jî min ye li vê Kurdistanê. Ev e mişkile nîne. Bavo ratibê me bê ser heyva de şên jiyana xwe dabîn keyn ew jî nîne. Bavo hinde panzîn hevî heta bi xwe bigehînin misteşfê geyn karê xwe nav sîkê bikeyn Xwedê ew jî nîne. Em nizanîn çi bikeyn çi bikeyn. Yanî zanî çawa kak Rêber yanî dibîtin hindek tişt bo çûn bo wê çendî jî çin yanî dibêjin xelkeke ku qeyrana dirust ket nimûne em ê behsê panzînê keyn yanî bêjin wextê xelk hemî çû sira da yê deh litir torombêla wî kêm bin çû sira girt dê bîte îzdîham û xelkek wextê cadê çî tu eve qeyrane yanî her yek dê xwe gehîn te nêzîktirîn panzîxane tu dibêjî Xelkeke vê em bêjin qeyranê dirust ket yan xelk jî yê heq e çinku bi serî hatiye û dîtiye lewma metirsî keftiye dilê wî û çavê wî lewma çîtin penayê dibete bo deh litra dê sirayê girîtin. Ekîd em nabêjin em hemî tişt naxîne ser hikûmetê bes xelk jî rastî em xwe necara jî ezma peyda dikin bes eger arîşa panzînên tirê bal ev roj herêmê de çareser bî bes arîşa mûçe ye arîşa Rêkavan e, arîşa avê ye. Yanî hende cara mirov halê dê av dest mirovî hende cara panzîş avê girantir bî, hende cara av panzînê girantir bî. Yanî arîşa tinê nîye. Eger arîşa panzînê tinê wî bal bike kekê min dihê de çareserkirin. Bes walla arîşa panzînê tinê li herêmê nîye. Hezar hezar arîşe me hê de. Em nizam dê kengî çareser bin. Babo wextê babo ba bîr me çareser nebîn. Babo me got em dê bînin bes em Rolê xelkî kak Rêber. Me dê çareserî hebî bi wan Baş e. Kurdên rî de. Kak Rêber rolê xelkî. Evroke banzînê li Hedhokê nema. Bila parzîngeh hebin bila îhtiyatê xwe hebî. Belê. Belkî Tirkiye welê hado piştî hilbijartina bi wa şerek tiştek ku heyve ba dî banzîn negeş ba me. Vê helek bû wan tişta hebî. Û dubare jî silavê min bo qenadê Badînan Sar rastî Badînan Sar Cihê dilxweşiya me ye. Memnûnî te me kak Rêber zor zor spas bo te. Min viya pirsyarekê cenabê te kim lê tu zî çûy. Me bînerên hêja xweş tivî. Me raporteka dijiya hey. Em dê çîne vê raportiyê û dê vegerîne ve studyoyê gel me bin gel weyne. Ev e bû demê du rojane careka dî qeyrana penzînê li parêzgeha Duhokê serhelda û dergehên piraniya penzînxaneyan hatine dayêxistin û ji egerê nebûna penzînê Careka dî sira li penzînxana peyda bû ve. Bo çûn bo yekê diçin ku ji ber nehatina penzînê ji welatê Tirkiya bi sedemê encamdana hilbijartinan ev qeyrane li parêzgeha Duhokê peyda bûye û ev e li demekî de ye ku parêzgehên dî yên herêmê li van rojan çi qeyran peyda nebûyne û ji layê xwe ve şofêrên li sirayê dibêjin eger hikûmet neşêt panzîna yedek bidanît em neçarîn li malên xwe panzînê ku geh bikeyn. Bo hikûmet eqel şî mexdane. Bay usbu'ek heyfek qeyranek çêbî tiştekî meha rojekî bi hudîd giriyaya dibêjin muşkîleyeke dibêjin panzîn nema xilas dibite ezma o remezan hat pa sal û parê salî dî û em her sere bûyn heyva remezan. Muşkîleye lazime hikûmet hinekî hebîtin bernameyekî hebîtin xezanî hebîtin eqel şî bayî usbu'ek sed karîse hewadîsek çêdibîtin lazime hikûmet ew hesaba bike bes ewa Hemî niza çi bêjim, gendelî ya çi mesele ya. Bira hema ez bi kurtî bi de bêjim. Yanî nisbet hikmeta me heke wisa rojeke ezme bid an du roja nebid bila îhtiyatê xwe welgirin bi rojê wisa. Ku heke rojekê nebû bi de deme her îş me 20 lître bi de deme sîha bi de deme em xwe xwe dan şolî. Em xwe pal paldaynînin mala xwe. Heke hikmet wisa yanî biçekê bo îhtiyatê xwe newelgir em di îhtiyatê xwe welgirî. Roja hebitin dihên tankê xwe tijî ke, hindê dolkê xwe tijî ke dayne ser bonê xwe. Roja nebit em dê bi xwe berdene serê û xilas çû. Tiştek jî li mal hat, agir ber bi malê, an biçikekî dest xwe kirê tiştê sotê da, hema bila bi sojî to gorî hikmetê û xilas çû. Xudanê panzînxaneyekê jî dibêjît beriya nûke 40,000 litir rojane dane me û nûke bi tinê 18,000 litra dene penzînxana nû. Têra sê demjimêrên spêdê naketin. Xwedê penzîn ber hej tirka penzîna me tirka tê dinya Duhokê. Ber hindê penzîna kêm bûn tê xwe bûn hej ber rojê bûn bi hindê. Duhokê jî rojê berî ke 34,000 dane me vê rojê 18,000 dane me. Bendiya kêm bû. Ez şila wisa wext wisa namî dê berfireh bîte ve. Xwedê vê me ihtiyatê xwe hebe bes pa ihtiyat nehêle. Ne ku me ihtiyat hebe. Dore tosa ez me wisa çêbît hej ber zerdeng edekê çêbît. Eyne em gê dabîn dore edekê dî ve em destê we dabîn. Bi me ihtiyatê xwe hebe bi heyvekê ku rê qet'e jî bi me hemen tu çebe. Bo pitir wergirtina pêzanîna li ser egerê peydabûna vê qeyranê, tîmê Kanalê Badînan Sat sera Rêveberiya Giştî ya Belavkirina Sotemeniya li Duhokê da û rêveberê vê rêveberiyê amade nebû çi daxuyaniya bidetin. Dihête zanîn ku ev e bo demê çendîn salan e herêm ketiye li ber jimareka qeyrana û êk li dîf êkê û ev qeyrane bûyne sedemê bêzarbûna welatiyan. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok. Belê bîneran em vegerine ve stûdyoyê bo wergirtina peywendiya birader Serhilê ne, em dê ka Qevlanî wergirîn. Êvar baş ka Qevlan. Kak Qevlan nema digel me bibûre. Kak Ebdula êvar baş. Kak Ebdula kerem ke. Alo. Kak Ebdula fermû. Alo êvar baş. Êvar baştir se serê min em gel te ne kak Ebdula kerem ke bira. Bele dest xweşê li te bernameyê de dikim. Memnûnê te me kak Ebdula kerem ke. İnşallah. Bele. Kerem ke. Bele helbet ez ma panzînê em firket bazarê Duhokê. Bele. Lê ez vê tiştê zû bo du layana. Layanekî hikûmet berpirser be heker hikûmeta me kontrolê ser vê ezme neket ev ezme dê Hemî basê Başûr Kurdistanê girîtin. Bersiya jî li Cedoxek hindek şofêran em dibînîn gelek me dîtine dê çend panzînê kirin û dê ji torehekî re dê firûştin. Ev e jî dîte yekî ji van cûrêt ezman e. Û xala duyê jî min divêt ez ma jî vê bidem. Tenê ne bes bes me ezma panzînê nîne. Belku me gelek ezmê tê. Ev kan kan bînîn ezma darayî Kurdistanê ku ev rike jî ev et mîte ser hikûmetê çimkû gelek pare li bêre herwe çû. Hikûmetê hîç planek nebû. Bo nimûne bêjim ev pare herwe jî dem di banka de bête danan ku ji rojekê wekî wekî ev ro em bînîn em ê di ezmekê de ku bijî dixwe li vê ezmê xilas biketin. Wê dibêje heta neke hikûmeta me planek nî hende neftê te firotin û çavê me yê li Tirkiya. Tirkiya jî em xwe dizanîn ne dostê Kurd e belku dijminekî ew dijminê me ye. Bele. Belê zor zor spas bo te kak Ebdula bo çûnên te gehiştin û se serê min. Babê Dilawerî. Babê Dilawerî êvar baş. Êvar baş babê Dilawerî. Êvar baş ser çawa. Se serê min kerem ke. Ez spasiya bernameyê te dikim bira. Memnûnê te me eker bişê piçek dengê televîzyona xwe kêm key babê Dilawerî. Baş e birayê ezîz. Ser çavê min. Belê. Belê kerem ke. Ez spasiya bavê birayê xwe dikim. Memnûnê te me. Bira be 23 sala hindî bîra min têt. Her mesela fatrekê panzîn dibîte ezme. Belê. Kora roj bi rojê ya xirabtir lê dêt. Baş e boçî Duhokê destpêkê Duhokê vedgirîtin boçî yanî ev e şansê me ye çi mesele şansê xelkê Duhokê? Xelkê me yê çax tistayî lê hatî. Belê. Belê. Xelkê me yê çav posta dayetî. Hema piçekê bo ez me berê xwe bidê. Yanî ez pişê bêjim mesela van du sê roja de yanî sedaha seyare yê manê ber derê panzêxana pê pampê sotîn. Panzêxana yê kêne hemî yê heko bêjin hefek stîro yê çend kenan e. Belê. Berî du sê roja hîn hemî zanin xelkê dihûkê hemî zanî du seyare bê ê seyarek sêmêrê êk dihûkê nîva sîkê agirê ber bê. Sebeb çi? Sebeb panzîn. Tê panzînê dagirî dê derkevî xedir ber derê panzêxanê hêta te panzêxana xilas nekirî pê pamso. Herî zivirî bo çi ev tişta hevê got hemî bûye ticarî. Hemî ticaret e. Heta ve 23 sala ve 22 sala 24 de. Eger em neşên panzînê çarekên, karebê çarekên, rêka erê baş ev rêke ev em dê behsê gelek proje em neşên hemî nobet hemî proje bijîn. Eger mirov hemî sed xemsarî wergirî di holê te xelkê me Tirkiyê jî hemî ew in erê bijin rezalet û te'b û bijin derbederî dîtî hemî ew in baş heta kengî heta kengî em dê tûbîn. Vê gavê Îraniyê têt, Tirkiyê têt, Erebê têt, vê gavê boya xwedanê axa Dûkê. Kabrayek eve 40 50 sal e çavê çiya re û dar û derbeberî heta vê gavê kirêdar e. Yanî kirêdarî qeyran vî qeyranê ez dibêjim wisa çênebê bira. Vê hikmet îlacekê li vî xelkî vî şe'bî biket vî xelkî biket. Yanî rojekê me hat îhtiyatê rojekê me nîne. Erê baş e pakê ez buekê vekêşî. Piştî mesela xwe Remezanê xelkek da çî serê de nivît ser şar'a. An dê çî sira panzê bî an dê bi eyara xwe şûl key. Îca em daxwazê ji cihê peywendîdar kên, hêdefekên zîtirîn dane vê xelkî bike, xelkekî hejar e, belingaz e. Wê dê bere xwe bide vê germê kabra yê di sira panzînê. Xwedê dihîst pê vê saet heft yê çûye sira panzînê heta saet êk heta 40 litrê panzînê tira girtî. Eve heke bêjin. Babê Dilawerî zor zor supas bo te. Xema hemî hawlatiya jî ez bawerê me heker hemî nebin jî zorbeya wa mirov neşêt beramber hemiya bijîtin ya hemiya çinku herî ku bo çûna xwe hene bîtin dilê geleka jî nebîtin dema ku xelkeke dibêjîtin qeyran e çinku her êk wekî xwe lê xema gelek ji hawlatiyên me evrûke ew e ku rast e ev e werzê havînê ye ev e em ê nêzîkî heyva remezanê dibîn Dê çawa xelkek vî şêweyê çîtin sera panzînê girît û û kesanê bi rojî çawa dê xelk şêtin jiyana xwe bi rêve be teke sera panzînê de baş e çi biketin bo eyalê xwe kî dê kirêya xaniyê wî de tin û heta dîmayê. Kak Ebdulay behsê wê çendî kir ku panzîn tête firotin yanî ji layê şofêran ve. Ev e belku tête diyarkirin belku gelek cara dibêjin bazirganî ye xelkekî heker bişêtin bi xwe hinde saeta mîn te sirayê de û şinî biçîtin firoşte ve rastî ev e jî tiştekî ca nîne ku mirov bînî tu deh saeta ma sirayê de çî firoşî bû deh hezara nizanim tiştekî wisa nîne belku ev e jî bîte egerek heqet ku sira zêdetir bîtin. Me peywendiyeka di jî heye û arman e digel me. Arman êvar baş. Biradem baş. Ser serê min ser çavên min. Baş in inşallah. Memnûnê te me kerem ke kak Arman. Sebaret babetê ew e. Belê. Mixabinî ve ez vê çendê dibêjim bes xwezî bes me qeyrana benzînê heba. Belê. Qeyrana avê heba yan yek erebê heba bes dubare dibêjim mixabinê ve me qeyrana qiriya hey. Belê, me çi qeyranên dî hene ku wekî ya vê gavê ku xelk lê bi nalêtin kak Arman? Birêz e, muşkîla me qeyrana tenzînê kir bîra te bîtin par jî di vî demî de. Ekîd, bîra me hemiya ye. Mane? Belê. Yanî zanî meseleka kurdî heye hezar gotin gorî kiryarekê didan. Rast. Ji em gotin hikûmetê no, dewletê no, ser mezê di navê dî bes Wek kiryar jî mixabinî vedij. Rast. Yani mirov nizanî de çi bêjîtin. Yani seketinê mesulên me, kesên me, rêveberên me. Yani ev çend li ber çav xwe girt divê hikmî nekin. Vî rengî hikim çime tê kirin. Hikim malên me tê kirin vî rengî. Zor zor spas te kaka. Mirov neşî temî tişta bêjî jî. Zor zor spas bo te kak Arman. Merem me vî bernameyê heqet min divêtin ez bo bînera jê ron kem ku heker em bêjîn evên ku nebîn nehêne nav xelkî de ku bizanin êş û azara xelkî çi ye belku di vêrê de vê demê ku me terxan kirî û xelk hestê xwe derbirît yan xelk êş û azara xwe bînîtin belku her çi nebîtin kontrolî holê ke te çend saniyeka me bînît û guhdariya xelkî biketin. Bavê Îmadî êvar baş. Heker heqet çi bi destê me kesê nîne yanî ku ez bêjim ez dê şêmpanzînê çareser kem geleka bi zehmet e lê boçûnên hewe îşala bigehin û îşala xelkek kar ser biketin. Bavê Îmadî êvar baş. Êvar baş tam çawa dest xweşê Serî min. Memnûnê te me Bavê Îmadî kerem ke. Ez ê pisarekî bêjim me ku heke zehmet nebitin. Kerem ke. Cewab hebe. Keremdar bî. Em zaxo ne. Ew sehara ewliyê sehara mirovê hariya rêka dayra de tem. Belê. Pira pira vêdarê. Belê. Her muwazitin hemiya û dayra muwazitin wê rastiyê. Sahariya çekê sere çim çekê ji ber tewqî'ê texîr nebînê em rasten kamîra sînit 1000 avête ser. Nizanim ez xwe tênegeştim. Babê Îmadî heker dubare ke ve heker eziyet nebît. Sara mirorê eva kamîre tê de. Belê belê belê. Pişta cisê bêdarê rêka rêka muwazifa te ser kintin. Belê. Ew pênc şeş heft dairekên muwazifan tege parê jî çin ji ber tewqî'ê de texîr nebin. Wekî xelkekê ve ditilwêrê hema hecî borî ket kamêrê de. Ek şu an ez diçim ris panzîn bizanî hatî çekê ser jûn panzînê bistînim rehtekê rîsale asfalt bida ravêne ser min. Xera me. Ka tu çi dibêjî bo vî tiştî? Belê. Heqet rast e belku gelek bes çi ev e jî êkê ji rastî wa kêşa ye ku xelkek kevî de babê Îmadî lê hêviya min ew e dengê te bigehît û rastî ez li vêrê jî bêjim gelek caran me daxwaz ji rêveberiya hatin û çûnê kiriye ku li vêrê amade bin lê amade nebûyîne heqet tenê bo dîdare heke biçî dîdarekê pê bikey bo raportek yan em bijîn çend deqeyekê yên kêm hîç teqsîrî nekiriye lê bo amadebûnit bernameyê de ev e gelek cara gelek cara min bi xwe têlefon bo kirîne amade nebûyîne hêviya min ew e ku amade bin Ew jî wekî hemî rêveberiyên dî rastî cihê destxweşiyê ne jî ku mirov têlefonê bû diketin û wê gavê tên û amade dibin û xelkek jî peywendiyê pê diketin. Babê nî rojê êvar baş. Belê. Belê êvar jî baş. Ser serê min. Heker piçek dengê têlevzûna xwe kêm key babê nî rojê. Ê bira baş im. Ser serê min memnûnê te me. Ezîzim bira zor spas. Walla belê. Belê. Qeyranê me êk dîfê kên eve jî bo hindê zivrî de ke hikmeta me çi planê tukmen nîne. Belê. Aya piştî 24 sala taze em ê behsê karebê tên çend demjimêrê karebê. Aya piştî 24 sala behsê panzîne em ê tên. Yanî rastî jî nizan çi bêjim. Yanî qeyran dîf qeyranê. Hikmeta me çi planê tukmen nîne bes her ev tişte ye. Ev sebebeke reîsiye du zêd edalet serî destê ket bêhte xwar. Eger ji bilî destê ket heta geyte serî feqîr dê fetisî. Belê. Zêd edalet serî destê ket eve. Wekî edalet çêbû tiştê dî û tematîkî ev herî dê çike cihê xwe û tedbîr te nevê. Rast. Hewcayê vîdarên cihê peywendîdar yanî xwe mesûlane dan beraber her qeyranekê. Haziriyê bikin mesela nava havîna haziriya payîzê bikin ka dê qeyranek bête pêş amade bin. Ekîd wisa. Eva ne mesela havîna panzîna ma şinî dê çareseriyê gerin. Çareserî heta tu bigerî xelkek xatisî. Rast. Mabênî rojê zor zor supas bû cenabê te ku tu pişikdar bûyî vê peywendiyê digel me. Memnûnê te yîne kak Ebdula êvar baş bo çûnên te ser çava hatine wergirtin. Kerem ke. Kak Ebdula êvar baş. Alo alo êvar baş. Ser çavêt min, ser serê min kekê min kerem ke. Belê. Ez dubare pişikdarî min em pişikdarî Ser serê min bibûre gava dî tu ma ser hêlê û peywendî qut bû. Kerem ke. Belê. Helbet ez ma panzînê fabrîke li bazarê Dûkê çêbû. Belê. Lê lêre dixwazim min bo hemî cihetê peywendîdar û hikûmeta me ku bişêt planekê dabinîtin. Salanê dihatî pişt van ezma ji van ezma berefnamanê ve betin. Çunke eger planek hebîtin em ev rike ev ezma panzîne di bazarê dihûkê rê neda. Wê dirê jî me gelek ezmê dîkê hête me gelek kêşê dîke ji me hête bû nimûne kêşa karebê heta neke nehatiye çareserkirin. Û eger em bişên aya em bi vê re çawa di dawa dewletekê kêm yan eger em dawa dewletekê bikin ke divêt em nas xwe da destpêkê xwe dirist bikin edaletê bi kar bînî plan di tuk me hebin di Belê. Kak Abdullah niza peywendiya te ma digel me Kak Abdullah? Belê. Kak Abdullah bibore peywendiya te qet'e bû. Babê Zileyxayê êvar baş. Êvar baş. Ser serê min. Baş Ser çavên min zor zor spas bû te babê Zileyxayê. Kerem ke. Rastî çi nayet gotine bo programê te û bo bernamecê te yên de qeşeng. Memnûnê te me. Mixabinî ve yanî ku mirov hindî bêje tim bi hikmeta me kêm e. Yanî hindî tu bê tiştekê bêjî her yê kêm e. Yanî tiştekî zêde gavî meselen ve gavê ya tu yê dibêjî tim ev teksiyê sor û zer. Belê, berdewam be Babê Zileyxayê. Eva teksiyê sor û zer kir yê bêjtin ve dihîn biçin zer bikin. Yê bêjin eva teksiyê sor û zer herin bo me zer bikin ve. Me gotê baş e em ê çin zer kin eke xwe de hez kitin. Ev rûke em ê çin dok yê bêjtin ka 500 hezara xiramê çimkî wê ser qewlê xwe veborandî. Mama eke me me pare hebûn. Belê. Heke min pare hebûn ez nehatime êdî bikim. Rast e. Hêviya min ew babê Zileyxayê ez dê dubare bêjme ve ez dê careka dî peywendiyê bi rêveberiya hat min çûnê kem bo yekê ku li vêrê amade bin û beramber gel û gazin hewe rawistin. Belê. Belê babê Zileyxayê. Qeyrana panzînê heke hat û vê gavê hikmeta me çareser nekitin, yanî mixabinî ve em vê gavê ji Tirkiye panzînê bixwetînin. Ma ne mixabinî. Yanî ku vê gavê em de heke em bin pêt xwe bikolin nafta me yê derdikeve. Heke em biçin henefiyê xwe di malê vekin îhtîmala tu di berê xwe diyê nafta li gel e. Yanî tu diçê sîkê de kolê tabûkeke rake nafta li gel. Yanî mixabinî ve hikmeta me hût kitê. Yanî em heta vê gavê kurdîniyê dikin çi tiştê ew dî gel me nehate kirinê. Ev yanî ev 24 sal e ev konê ne ka çi tişt bo Kurda hate kirinê. Çi tişt bo hewlatê hate kirinê. Çi tişt bo vî pêşmergeyê hate kirinê. Bes vê hewlatî belê babê zirê xwe. Vê ratibê xwe wergirit. Ratibî yê ser milî ye necmê tî. Belê babê zirê xwe tu gel min î. Belê mamosta. Bavê Zeleyxayê dibêjin yanî xelkeke ez û tu ne ku qeyranê durist dikeyn, ez û tu ne ku kêşê durist dikeyn. Erê tu dibînî ku fi'len rast e emîn qeyranê durist dikeyn çimku bû deh litra dê çîn sirayê girîn. Yan tu bînî ev e ber û vajî ew xelkekê heq e çimku belku yên masterin jî bi çavên xwe dîtine lewma ev rûke xelkeke bi tirs ve çi sirayê digirîtin. Ne mamosta ne. Mamosta xelkê çi qeyran dirist nekiriye we zanî tirseke dilê xelkekê de yanî vê gavê heke vê gavê tu yê dewamekê dikî heke tu vê gavê çê bû 10 lêtrê panzînê tu nedagirê tu paşîka 20 lêtrê panzînê jî nadagirê. Rast. Belê babê Zileyxayê memnûnê te me, spas bo peywendiya te. Belê bîneyên hêja û xweştivî babê Zileyxayê dîmahîk peywendî bû digel me. Biradera geleka peywendî digel me kirin heqîqet yanî hebûne ku gazin del wê çendê kirî panzîn bihay wê girane heqîqet çin ku ev rûkel Herêma Kurdistanê li bajêrê Dihûkê hindek erda 950 û hindek erda 700 e yanî rastî Ewîdiyeka çêbûyî, têkşêlaneka çêbûyî lê kesin zanîtin ka kîşkê dirust e, kîşkê rast e. Hêviya me ew e layenên peywendîdar hay ji vî wextî hebîtin ev wextê ku me terxan kirî hawlatiya peywendî kirî. Hêviya min ew e kêşe ne kêşa nebûna panzînê bîtin belku wext bête wext bêtin û bo me jî palawgeh hebin bo me ew tişte hebin ku panzîna me li bajêrê me hebîtin ne ku Em hîviya hindê bîn ku sinûrek bête girtin û dîmayê dest vala bimînîn. Xelkek mîn te li hîviya wê çendê biçît sirayê bigirî taybet ku em ê nêzîkî heyva Remezana pîroz veçîn. Bila hizir tu wê çendê de bête kirin ku heve heyveka xêra ye, heyveka pîroz e, bila xelk hosanek hebîte di eziyetê de. Hêviya me ew e ku xelkî bi xwe jî ew çende di hizir de hebîtin, ez me hekeriş me bîtin, hekeriş min û te yê dî bîtin hawlatî, bila em ezmê durist nekeyn, bila tiştekiş me nebîtin ku bîte hindekê dî ku kesanê litrek tirombêla wî de nebîtin, min deh litr lê kêm bin ez biçim sirayê bigirim çinku dê Xwedê bo me hemiya qetî nîtin îşallah heker deh litr kêm bin bila ew ê dî deh litre wergirît bila deh tirombêla min kêm bin. Hêviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja xoştîvî bikin. Heqîqet çi nahê te gotin beramber wê çendê ku mirov xwe li kêşa xelkekê dikete xwedan, Ku mirov ew bîtin ku xelkek bişêtin bi rêka, em bêjîn bernameyekî hosa her çi nebîtin, azarê di xwe ewa dilê xwe de veketeve. Hêviya min ew e ez şiya bim, bibime parçeyeka gehandinê navbeyna hikûmet, navbeyna em bêjîn hawlatî, navbeyna cihê desthilat ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin yan em bêjîn her layenekê peywendîdar bîtin. Heta muhîn û xelekên dahatî yên vî bernameyê ez berdewam Dê mîn me hêviya heweyên hêja û xweştivî çinku hîn bîner ew in, serkeftina mirovî û serkeftina bernamey tomar kin. Her careka bîner peywendiyê diket û dibêjîtin bername cihê xwe de yan em supasî hewe dikin nexêr ez dibêjim ez supasî hewe dikim ku hîn bînerê min in. Ez supasî hewe dikim ku hîn çavê we li ser badînan sat e. Ez supasî hewe dikim bo hevsengandinên heweyên hêja û xweştivî. Heta muhîn û xelekeka diya bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.